Dora Mizîzexê bi dar û ber e, cota mizgîniyê tê de digere. Xorto keleş e, keçik kezî zer e, şûrê Mîrza di dest de nav bi kember e. Em îro li warê leheng û qehreman Mîrzayê Hecî ne. Em li hêlîna bazê dest bi bazinbelek kin. Em li Mizîzexê ne. Ax Mizîzex, kaniya mêran hevî tirşa me ya lêvan. Ax Mizîzex, bêhna Êzdîxan. Gundê Mizîzexê girêdayî Midyata Mêrdînê ye. 10 kîlometre ji Midyatê dûr e. Niha misilman û Siryanî tê de dijîn. Demekê gundê Êzîdiyan bûye. Cîrantî ji Taq, Xerabya, Kefnas, Dênwan û Bacinê re dike. Gundiyan aboriya xwe bi çandinî û xweyîkirina ajalan dikir. Niha jî di gund de çandinî tê kirin, ajal tên xweyîkirin û ciwanên gund jî diçin gurbetiyê dixebitin. Merheba, navê min Şêx Mûsa, ez ji gundê Mizîzexê me, bi tirkî dibê Doxançayî. Mizîzex li gundê Şifqetiya ya, gundê Êzîdiya bû zemanê xwe de, Heciyê Mîrza û gundê Şifqetiya. Şifqetî kî ne? Şifqetî Êzîdî bûn, sê bira bûn, yek Şifqet, Nemir û Salîk, yek Xerabiya û Taqa û Nemir Daxê û Mizîzexê. Yek ji vana dibê misilman. Kalkê me dibê misilman. Zemanê Mîr Bedîrhan de wextê ku qatlîama Êzîdiya dikê sala 1846 de Hecî Mîrza jî hingî di wê qatlîamê de zaten rehma Xwedê li wa bê. Kalkê me jî di wî zemanî de dibê misilman. Bavkê me tê Mîzexê û Mîzexiya Êzîdiya ya. Navê min Leyla Ferman e. Ez keça Smayîlê Ferman im. Bavê min bi navê Mam Zekî, Mam Zekî Şengalê dihat û tê naskirin. Ji milê eşîra xwe ve em çêlkî ne. Em ji bavkê Şifqet in, yanî em Şifqetî ne. Hem mala bavê min û hem jî mala bavê diya min Şifqetî ne. Û em ji mala Hacî ne, em mirovên Mîrzayê Hacî ne. Tiştê ku ji me re hatiye gotin, Şifqetî, yanî mala Haco û Şifqetî bi tevayî ji gundê Mizîzexê ne. Ji mala Haco, ji mala Osmên carekê hate gotin ku ew bi xwe navbera 1600 û 1700 hatine Mizîzexê. Ew wan jî got li wê demê Şifqetî li Mizîzexê hebûne. Û her wiha jî belge destê me de hene ku ji 1800 û şûn de Şifqetî li Mizîzexê bûne. Ew li gundê wan bû û tiştê ku em zanin sekna wan bû. Yanî Mizîzex gundê Şifqetiya ye. Piştî Şifqetiyan ku ji eşîra Çêlkan e, mala Haco ango mala Osmên hatine gund. Çêlkî sê bira bûne. Yek ji wan biran li taxa û xerabiya maye. Zarok û neviyên wî ji xwe re ev gund ava kirine, navê wî Salih bûye. Yek ji wan li Nemirdan maye. Ev gund jî ji hêla zarokên wî ve hatiye mezinkirin. û geşkirin. Navê wî jî Nemir bûye. Yek ji wan jî li Mizîzexê maye. Navê wî Şifqet bûye. Hecê Mîrza Mîr Bedîrhan döneminde wextê ku qetlîama Êzîdiya dirakê di vê bolgê de sadece ne Hecê Mîrza bi gelê Êzîdiya, bi gelê Suryaniya, bi gelê Ermeniya wî zemanê qetlîameke mezin dike li Êzîdiya. Hecê Mîrza ji kê ji hediye olarak jî ji serê wîna jê dikin dibina ji ji şahê Îranê re li Sêrtê serê wî esker dikevine pêşiya wa de û eskerê yanî miletê Êzîdî dikeve pêşiya Eskerê Mîr Bedîrhan û serî jê distênin wî zemanî û yanî mîzex weke di wego min ji wer got mîzex ya me ye şifqet ya ya piştre filaha têne wê dê yanî suryaniyê me wê dê bavkê me filhê zazê êwer tê ji pişta xwe re tênin tê hingî bend û berberî çêdibe nava gunda de bend û berberî çêdibe ji ber ku şifqetî ji wê hingî aîleyê wana malbatê wa kêm bûn Filhê Zazê tênin, filhê Êwirtê tênin, filaha ji vê bolgê tênin û milkê xwe bi wan re nêvî dikin. Piştre mîzexê êdî wilo dibe îşê axatiyê û axatî û bend û bendberî çêdibe. Dibine du bend, piştre mala Betê, mala Çelebî, mala Hac û evna di mîzexê de dimênin ema şifqet eslê wê ya mîzexê ya Êzîdiya ye. Dema şer diqewime û di encama wê fermanê de ê ku têne kuştin gelek in. Gelek ji şefqetê baz didin diçin deverên din, gundên din weke gundên Badib mînak ez bidim û dibe ku wê demê jî derbasî Şengalê jî bûbin û mala Hacî yanî mala me berê xwe didin herêma Bamert û li wê derê jî li gundê Quban bi cî dibin. Niha dibe ku mirov bifikire gelo çima berê xwe dane Bamer, çima berê xwe nedan gundên din an jî çima berê xwe nedan Şengalê an deverên din. Dibe ku her malek yanî mala Hacî bi mêrxwasiya xwe dihat naskirin û dibe ku her malek berê xwe dide ciyekî ku xwe li wê derê bibîne jî. Herêma Bamerd li wê demê di bin sîwana û di bin pêşengtiya Mîrskê Zaza awtonomiyeke Êzdiya hatibû avakirin û Mîrzayê Hacî tevî birayên xwe yanî mala Hacî bi tevayî berê xwe dan herêma Bamerd li gundê Quban. Li gundê Quban jî tenê neçûn herêma Bamerd. Mirovên wan, pismamê wan bi wan re çûn, nemir dana ji wan re tê gotin. Berê xwe dan sê gundan, ew jî cînarên cînarên wan bûn. Li gundê Xirbekûr, bin Barkiyê û Xirbepero bi cî bûn û her wiha ji gundê Kîwexê ji eşîra Kelika bi cî bûn, ew jî bi wan re çûn. Li gundê Xindûk û Cefan bi cî bûn. Êdî mala Hacî, mala Mîrzayê Hacî jî li Quban dimînin. Piştî ku Mîrzayê Hacî tê kuştin, birayê wî yê mezin tenê dimîne. Yanî hemî birayên din têne kuştin, di nav wan de jî Mîrzayê Hacî. Tenê extiyar û zarok dimînin. Êdî Koço, birayê wan ê mezin tevî extiyar û zaroka berê xwe dide Dêra Hemzo. Li wê derê wî çaxî ji Dêra Hemzo re digotin kela xwînê bû. Ji ber ku ê ku pêwîst bûna, lazim bûna xwe lê digirt. Wisa jî mala Hacî xwe li Dêra Hemzo digirt. Piştî demekê li êdî Hemzoyê Dêrî ji wan re got herin Midewr ji xwe re ava bikin. Midewr jî gundekî Hemzoyê Dêrî bû. Êdî mala Hacî berê xwe didin Midewr, li wê derê jî dimînin. Piştî demekê yan piştî ku zarokê wan dibine xort û kêrî şer tên, heyfa xwe hiltînin û di encamê de dawiyê de dîsa li gundê xwe li herêma Bamerd bi cî dibin. Mala Hacî careke din li gundê Quban bi cî dibe. Piştî demekê Şefqetî û Mala Osmên li hev nakin. Her yek ji wan. Piştgiriya Suryaniyan ji xwe re digirin û bi vî hawî laca wan didome. Heta fermana Bedirxaniyan wisa li ber hev dimînin. Di sala 1830 31an de dema Mîrê Botan ji bo ku Êzidiyan bike misilman fermana Êzidiyan radike. Mizîzexî ji neçarî belav dibin. Hinek şifqetî li gund dimînin, bi darê zorê ola Îslamê qebûl dikin. Hinek reviyane Badinê, hinek çûne Şingalê, hinek çûne Bamerdê ku heremeke nêzî Sêrtê ye û hinek jî çûne Rojava, Binxetê. Mala Haco, Kelikî û Nemirdê jî diçin Bamerdê. Yanî ez ne tarîxa wana nizanim ema ne tarîxeke gelekî bi kevin e. Mala Osmên, Mala Çelebî ewna ne bi tarîxeke kevin têne Mîzexê. Wextê ku bend û berberî dikeve Mîzexê de zaten ewna ji aliyê gundê Zaxuranî ne. Ji Zaxuranî ne têne Mîzexê. Wek ku tu bêjî rêcberî têne Mîzexê ema piştir li we axatiyê dikin ji ber ku pişta vayî dî kêm e. Ew êdî li wana axatiyê dikin. Niha helbet mirov kare ji xwe bipirse çima mirov behsa Mîrzayê Hacî bike, çima muhim e û çima mijareke ji bo me jî. Helbet ez karim derheqê xwe de ez biaxivim. Dibe ku di nav malbata me de jî fikrên cuda jî hebin, tesîrên cuda jî hebin lê ez karim derheqê xwe de ez biaxivim. Helbet tesîreke Mîrzayê Hacî û çîroka wî ji bo min heye wek şexs. Eger tu nebûna ez îro vê derê ne hazir bûma. Na ez karim vê bêjim navê Mîrzayê Hacî navekî giran e. Navekî xurt e û navekî mezin e jî ez karim bêjim. Û helbet ew jî tesîr dike ser mirov. Seknek bi xwe re tîne, giraniyek bi xwe re tîne, meraqek bi xwe re tîne û helbet ew jî tesîrek e. Bi ne tesîreke rast rast e, lê tiştê ku ji me re tê gotin, bi şiklê ku tişt ji me re têne gotin, helbet ew tesîr dikin û heta mezinên me jî bi serê Mîrzayê Hacî sond dixwarin. Di nav civaka me de dema mirov bi serê hineka sond xwe Mirovekî gelekî pîroz û gelekî mezin bû. Helbet ew tesîr dike eger mirov biçûk be û mirov bi wî navî bi wî navî jî mezin dibe ew nav dikeve meraqa mirov, mirov gudarî dike û ye erê tesîrek tesîrek ser mirov heye. Yên çûne Bamirdê bi pêşengtiya Mîrzikê Zaza Bi êla Xalda re li hember Mîr Bedirxan şer dikin. Heke em li vir behsa şêrgeleyê gelê Kurd, palewanê civaka Êzîdiyan nekin dê bibe neheqiyeke mezin ji bo Kurdên Êzîdî. Mîrza û heft birayên xwe û xwişka wan Fatîme zarokên Hacî ne. Ew jî zarokê Şifqet e. Mîrza biçûkê birayan e. Dema fermana Bedirxaniyan ew jî diçe di bin otonomiya Mîrzikê Zaza de cih digire. Tev li şerê Arenzê dibe ku şerekî mezin e di nava Êzîdî û Misilmanan de diqewime. Em lê binêrin mala Hacî û Şifqetî bi tevayî li ku derê dimînin, em karin bêjin ku piraniya wan îro li Almanyayê dijî. Gelek ji wan ji Bakurê Kurdistanê hatin Almanyayê, ji Rojava jî hatin. Ji ber ku piştî ji xwe şefqetî ji Mizîzexê derketin, yanî piştî ji ber vê fermana Mîrê Bota 1830 31 de ji xwe şefqetî belav bûn. Hinek ji wan pişt re jî çûne Şengalê, ji Şengalê çûne Rojava. Piştî Rojava dîsa vegeriyan Şengalê an jî vegeriyan Bakur, yanî di wan her sê perça de malbata Hacî û taybet Şifqetî belav bûn. Lewma jî îro li Rojavayê Kurdistanê Şifqetî nemane. Demekê helbet li wê derê hebûne, ji mala Hacî jî hebûne. Weke mala Mîrzayê Xiçî û Resûlê Qaso li wê derê diman. Lê îro Şifqetî li Şengalê hene. Dora 15, 16 malên şifqetiyan îro li Şengalê hene û tevayî jî em eşîra Çêlka binêrin bi texmînî em karin vê bêjin dora 1000 mal îro ji Şengalê ne. Di nav wan de îro rûspiyên wan helbet hene li Şengalê ê ku bi emir herî mezin ê Şefqet ya Ma Mirad e. Miradê Mamedê Xelefê Xemkê ye û gelek malbatên din hene ez tenê du mînakan bidim henî mala Mam Pîso û mala Mam Elî jî li Şengalê hene. Lê wek gotî piraniya Şefqetiyan îro li Almanyayê dijî, li bajarên cûda dimînin lê belê danûstandin û têkilî heye. Dema Mîrzayê Hacî li Aranzerê ye xwişka wî Fatima û zarokên xwe ji hêla leşkerê mîr ve tên qetilkirin. Mîrza pir hêrs dibe û di şer de lehengiyeke mezin derdixîne holê. Heta li gor gotinan bi derbekê 40 kesî dikuje. Heta ji bo wî ev gotin jî tê gotin, Gola Gozikê gerek e, şûrê Mîrzayê Hacî bi xelek e, 40 kêm yek kuştine, hê jî ne heyfa Fatime çavbelek e. Berê ji min re hate gotin Mîrzayê Hacî kî bû, ez biçûk bûm helbet. Dema ez fikirîm min got mirovekî sê metre bilind e û hespa wî ya kihêl jî sê metre bilind e, tevî hesp dibe şeş metre. Helbet dema mirov mezin dibe û taybet dema ferman jî qewimî, pêşengtî yanî çi ye? Mîrzayê Hacî pêşengekî civaka xwe bû, mêrxwasekî civaka xwe bû. Tiştek din jî heye, ez bi xwe ez li Almanyayê mezin bûme. Çîroka Mîrzayê Hacî zêdetir kalkê min ku em pê re jî mezin bûme, me wî gelekî dît li Almanya. Behsa çîroka Mîrzayê Hacî jî kir. Helbet mirov carna dibêje hene çîrok hene dema ji mirov re têne gotin, mirov piştî du caran an sê caran mirov jê aciz dibe an jî mirov dibêje nema hewce ye em guhdarî bikin. Lê çi qasî ewî got ez bêm qey ew jî jê têr nebû, em jî ji wê çîrokê têr nebûn. Yanî helbet tesîrek çêbû û meraqek çêbû û meraqek ser mizîzexê jî helbet çêbû. Êdî piştî fermanê ez bawer dikim 2015 bû min cara xwe cara yekemîn berê xwe da mizîzexê û her çiqas gundên der û dor bi rastî jî gundên alê Midyatê çiqas xweş bûm ez gelek gunda jî geriyam wê derê lê dema ez çûm mizîzexê tiştekî taybet bû yanî ew rêya ku diçû mizîzexê li gor dilê min tiştê ku min dît dibe ku tiştekî wisa taybetê malbatî jî belkî hebe ji ber ku ez dizanim ku şefqetî ji wê derê ne malbata me yanî ji wê derê ye ez bêm gundê herî xweş li wê herêmê gundê Mizîzex e. Eger her kes li milê xwe û pêşengên Êzidiyan jî gelek hebûne eger her malbat dîroka xwe biparêze em hemî dîrokên malbatan bigihîne hev dibe dîroka civakekê. Ji bo wê yekê ji bo min xwedîderketina parastina dîroka malbata min jî ez weke parastina dîroka civaka xwe dibînin û ez bi vî rihê û bi vî fikir jî ez vê lêkolînê jî dikim. Helbet tiştê ku min min vêga anî ziman ew e ku tiştê ku ji min re hate gotin. Dibe ku hinek kêmasî jî hebin, dibe ku hene agahiyê li ba mirovên din jî hebin, lewma jî helbet bi vê axaftinê jî bangewaziyeke min jî û me jî yanî heye, kîjan agahî li ba kî hebin, kîjan belge li ba kî hebin helbet em ê gelekî kêfxweş bin em van komî ser hev bikin ji bo ku ew tiştê ew zanebûna ku heye nav civaka me de em bikarîbin wê bi cî bikin ji bo hebûna xwe îro jî û ji bo pêşeroja xwe. Li gundê Mizîzexê hê jî şopên çanda Êzdayetî hene. Wek mînak di meha Nîsanê de dawetan nakin û rojên çarşeman jî serê xwe naşonin. Li ser dîwarên xaniyan motîfên rojê hene ku ew jî sembola Êzdayetî ye. Li gel ewqas xebatên bişaftinê û êrişan hê jî çanda gelê Êzidî di nava şêniyên gund de xwe dide jiyandin. û li hember bihurîna demê li ber xwe dide.